بله هوداپار سکنا هوداپاری ده حل بجارتنان ده پیشگیری کو دست نشان کری ده بدن اردوان او اگره بشتاری ده اتفاقا جمهور ده سرکان رمانlı پیوداری هوداپار شه دیاربکری میوانی منه سلاف بوده که سرکان سرکان دست پیک ده پرسامن ده بی او که زکریا یاب جولو بخدس نشان کر هوداپار ده پیشگیری رجب طیب اردوان ده حلب جاتنا سر و کماریه ده بکه لسر چه بنامای هوداپار اف بریارو برگر بله شبابجي بخير بسم الله الرحمن الرحيم هر وكي قواد إيشاب دواشانا خودشي نشان دا كوما وكدا باري ديار كركو أمد هلبجارتنا سر كوماريه ده پشتگیریا اردوغان بکن. چما أمي پشتگیریا اردوغان بکن؟ سببی به بریار آمد چیه؟ متخوازن سر به هنک قال بکن خبردن. اوجی أبا اوجی دزانن بریاگو روجا هلبجارتنا سر کوماریه دیار به بگله کس دپرسین دگو عجبا هوداپار به پشتگیریا کیجان نامزده سر کوماریه بکی ماشي دگو حتی گو نامزد دیار نبن حتی گو روجا سچمی روجا هلبجارتنی دیار نبا ام بریارا خو نادن لورا امی شبرا خو بگلک عالیین پارتیا خو بکن دلجنه پارتیا خو امی شبرا خو بکن یا داویجی امی بریارا خو بدن لورا ما سری ده گوتو بو ام نامزده که سر کوماریه نشان نادن دیار ناکن هلبجارتنا سر کوماریه ده هر وکی گوونجی دزانن هفتیا چویی هپیمانیا ملت دیار کرد کو نامزد سر کومار سروکی گشتی CHP'ye Kemal Kılıçdaroğlu'ya bayra doho سر کومار اردوغان اوجی بریاردا کو اوجی نامزده هپیمانیا Cumhuriye evji namzeti Serok Komariye pişti divan istişare xwe payra îro dîwana serokatiye me darxist û li vê derê me istişara xwe kir pay hingî de beca qenaeta me lê rûniş ku kîjan namzetê em ê piştgiriye bidinê hat xuya kirin ku piştgirîdana Serok Komar Erdoğan ji taraf endamê me jî bi giştî qarar hatiye standin me jî vê biryara xwe bi daxuyanekê çapemeniyê diyar kir ji raya giştî re. Kekê serkan em dikarin bibêjin ku ev biryara ku îro tekerem kirî diyar kirî gaveke nêzîktir bu endamîtiya Hudaparê di Ittifaqa Cumhur de ye? Bikem serî de me vêya bêjin hevdîtina me û AK Parti û Serokkomar Erdoğan heye ji berê de jî hevdîtinê me û danûstandinê me hebûn. 2018 de jî wek bi vî rengî proseyeka îttifaqê dest pê kiribû lê encam nedabû. Me bi wek Hudaparê bi serê xwe bi tena serê xwe tevlî hilbijartinan bûbûn. Lê di hingî de jî me gotibû em piştgiriyê didine Erdoğan lewra ew namzetê din got bûbûne namzetê serokkomariyê qenaeta me li wan nerûniştibû ku em piştgiriyê bidine wana. Ji wir û heta vir de gelek tişt derbas bûn. Lê vê paşiyê Serokkomar Erdoğan beriya vê çend meha bi serokê me giştî re hevdîtinekê kir û daxwaza piştgiriya serokkomariyê ji bûna xwe taleb kir. û daxwaz dikir ku em jî tevlî Ittifaqa Cumhurê bibin. Lê bes têkiliyê me û AK Partiye tenê bi hev re hene heta niha û jî dizanin di Ittifaqa Cumhurê de MHP jî heye û partiyên din jî hene lê têkiliya me wana bi hev re tune ye. Heta niha çêne bûye. Têkiliya me û AK Partiye hebû niha jî dewam dike ji bo hilbijartinên parlamentoyê jî me dil heye ku em bi hev re ittifaqekê dênin ji bo hilbijartinê da ku temsîlkarên Hudaparê jî
مبوسên Hudaparê jî karibin li meclisê ciyê xwe bigirin. Kekê serkanha di proseya hevdîtina Hüdapar li gel AK Partî bi taybetî li gel Serokkomar Erdoğan de çendîn cara maxifîne li ser ekrana Kurdistan 24 jî Hüdapar diyar kiriye ku çendîn daxwazên xwe ku di wan hevdîtinan de anîne ser masê gelo nêzîkahiya AK Partî bi taybet ji ber ku diraya giştî de tê zanîn kek serkan ku bandora di ittifaqa Cumhur de ya herîma zinya AK Partiye ye gelo nêzîkahiyek erênî ji bo wan daxwazên Hüdaparê hatiye destnîşan. Serê me bi hevra wextê me hevdîtin kirin, em jî dizanin her partiyek nêrî navê siyasetê ji hev cuda ne. Îro AK Partî û HDP jî di heman beşa de wek hev nafikirin, em tev dizanin. Di gelek beşên siyasî de jî em jî wek AK Partîyê nafikirin. Her wiha wek MHP jî di gelek tiştan de em wek hev nafikirin. Fikrê me ji hev cuda ye. Bilxasa di ser mesela Kurda, kêşeya Kurd de em wek hev nafikirin. Lê şartê me got tebrîbûna ittifaqê jî yek ji wan ev bû ya sereke ev e ku me gotiye her çi tiştê got ev 10 sala em dibêjin di heqê perwerdehiyê de, di heqê ewlehiyê de, di heqê mesela Kurd de her çi tiştê got me gotiye doha me çi digot îro jî em ê wê bêjin, sibê jî lazim e em wê bêjin. Yani tevrîbûna ittifaqa me nabe sebebê dûrketina ji îddiayê xwe, dûrketina ji gotinê xwe. Me vê şartî daniye ber xwe, ev şart jî hatiye qebûl kirin ji teref AK Partiyê ve şart û mercê me herî mezin di vê proseyê de ev bû. Lê niha wî jî dizanin hilbijartina serokkomariyê îro nerehet e. Hevpeymaniya ittifaqa milletê jî dixwaze ku vê hilbijartina serokkomariyê bi dest bixin. Ji ber wê yekê namzêd tev dixwazin piştgiriyê xwe zêde bikin. Serokkomar Erdoğan jî vê teklîf li me kir. Mesela ji ittifaqa milletê ve ji tu alî ve teklîfa piştgiriyê ji me nehatiye kirin. Tenê teklîf ji Erdoğan hat û me jî bi van şart û merca dixwest ku em jî ittifaqa hilbijartina parlamentoyê pêra bikin da ku namzêdê me jî bibine mebûs li meclisê û dengê Hüdaparê li meclisê jî bilind bibe, geş bibe, werê zanîn. Kekê serkan konkret bipirsim yani te bixwe kerem kir, te diyar kir ku Hüdapar taybet girêdayî sekna girêdayî pirsa Kurd e xwedî helwestekê ye bixwe rewşaperwerdeyê jî we aniye ser maseyê. Sekna AK Partî girêdayî perwerdeya zimanê Kurdî hûn çawa dibînin, çawa xwe nêzik dike AK Partî girêdayî vê û yani ku piştî ku hûn helwesta xwe ve diyar kirî ku hûnê piştgiriya Erdoğan bikin, eger heye hûn beşdarî ittifaqa Cumhur bibin. Gelo di wî warî de seknekî pozîtîv ji aliyê AK Partî heye? Em vê hêviyê dikin ji AK Partiyê, ji Serokkomar Erdoğan vê hêviyê dikin. Lewra em dibêjin biratî û aşîtiya tamamê milletê Tirkî girêdayî bi çareserkirina kêşeya Kurd. Her çi qas bê înkarkirin jî, her çi qas di vê mijarê de gav neyên avêtin yan gavên avêtî bi paş gavên paş bê avêtin jî em dibêjin em ji wî milletê me, ji wî gelê Kurd jî, ji wî gelê Tirk jî ne rastin, ne erênî ne. Heyek ku huzur û aşîtiya milletê me bi tevahî ji holê rabe em vêya naxwazin. Ji ber wê yekê em ji bîr û baweriyê xwe bawerin em zanin ku em çi dibêjin. Ew tiştê ku ji bûna çareseriya mesele Kurd ya kêşeya Kurd dixwazin em bawer dikin em ê gelekan bi vî şeklî îqna bikin. Lewra heta vêka astengiya mezin ya herî mezin ew bû got çekdarî li pêşberî vê mijarê hebû got astengiyeke mezin e. Bi çekdarî tiştek nehatiye serî. Tişt kes
تشتك بدس نخستي حتى أنها بريا سياسته بريا گفتگوی بريا دانوستاندنه بريا هفديتنه ام مثلا كرشي ام باور دكن گوه گاوني اريني بين آويتن و مثلا كرت كشيء كرت شيء belki tiştin çareser bibin. O işi dizanın evde sala Hüdapar remesa askeriye liser nasnamaya Kurd u liser zamanı Kurd zede em disekinin levra em dibêjin nasnamaya Kurd lazım de destura bingehin de be dain be naskirin o zamanı Kurdi lazım be zamanı fermi o her vaha zamanı Kurdi lazım be zamanı perverdehiye. Divan gavanda çi gavê ku nêzî van gava bê em bikin ku hikûmet van gava babêjî ev ji bû me serbilindayiye ji bûna van mesela ji bû van çareserkirinê ji bû van gav bêne avêtin em ê keda xwe tên neholê ger ittifaqek biraçî bû ku namzetê me jî bûne mebûsê meclisê hahengî wê destê me jî bêhtir biqewet bê bihêstir bê û em ê karibin tesîra xwe zêde li ser van mijara li ser hikûmeta Tirkiyê û li ser meclisa Tirkiyê jî em ê tesîra xwe û bandora xwe zêde bikin. Gekê serkan niha di rapirsiyan de derdkevê holê ku İttifaqa Cumhur li Bakurê Kurdistanê dengê wê de kêmbûnek heye lewaziyek heye li gora hilbijartinên pêş yani bi beşdariya Hüdaparî di nav İttifaqa Cumhur de yan jî bi derxistina kandîdatê ji bo parlamentoyê hûn divê baweriyê dene ku İttifaqa Cumhur li Bakurê Kurdistanê bikaribe zêdetir dengên Kurd werbigire? Tev girêdayî bi polîtîkayê erêniye. Polîtîkayê li hember gelê Kurd erînî ku hinek gav bên avêtin ez bawer dikim dengê xwe jî bilind bikin. Lewra gelê Kurd jî wî jî dizanin mafê xwe dixwazin. Zêdetirî mafê xwe dawetê tiştî nakin. Ew jî dibêjin em jî dixwazin li vê dewleta Tirkî jî em wek Tirka wekheviyê dixwazin. Adaletê dixwazin. Ji ber ku adalet û wekhevî tune ev mesele li pêşberî me ye û ev aşîtî û huzur ji ber wê yekê di herêma me jî niha tune ye. Em jî dibe ji bo aşîtiyê ji bo huzurê ev gav lazim in bên avêtin wextê ku Ak Partî bi xwe weke 5 sal berê 8 sal berê ew gavê ku davêtin dîsa dest bi wan gavan bikin heye ku dengê wan jî li herêma me li Bakurê zêde bibin. Ev jî mümkün e rast e. Belê, spasiya te dikim Gekê Serkan Ramanlı, hevdarê Hüdaparê ji Diyarbekirê mêvanê.